Bana bari en Suriye en kul Türkiye deminin dışşavva sarsala 2023-2024'da rastı gelek zahmeti anhatın le bajarın İstanbul, Ankara ve İzmir'i be qasi 121 panaber le serhalin kontrola polisan ve hezin emniyen Türkiye hatına girtin. Panaberin kuj bajarın khuad derket bunu destur bora tüne bun hatına girtin uj bun navvenda ve garandına koçbaran hatına şandın. Ve keji tırsake galaki mezen dinava koçbaranda çekir. Befermi benerin le Türkiye 3,222,000 koçbarin Suriye dijin. Bi sala 2023'da neziki 300,000 koçbarin Suri le Türkiye kem bune u bi avahi dinava 7 salin davide hejmara koçbarin Suri le Türkiye gehişti asta heri nizim. De demin davide ji le Türkiye le diji koçbarin Suri erişu bu yerin Nijat perestî gelekî zêde bûne. Lê AK Partî dibêje ew ê milyonek penaberên Sûrî ji bo welatên wan vegerîne. Penaberên Sûrî yên li Tirkiyê di şeva sersala 2024-an di dema pîrozbahiyan da jî rastê zor û zextan hatin. Lewra li bajarên Stambol, Enkere û Îzmîrê. Bi saya 59 xalên koçê ên mobîl li meydan û kolanên sereke nasnameya bi hezaran penaberan hat kontrol kirin û 121 penaber jî hat girtin. Li Stambolê 52 xalên koçê ên mobîl hene û li cihên ku herî zêde penaber lêne kontrola nasnameyan pêk tîne. Jiloma jî ev sepandina nû ji bo penaberên Sûrî bûye cihê tirs û xofê. Ji bo penaberên Sûrî ev krîzeke demkînîne. Law ma jî lazim e hikûmeta Tirkiyeyê polîtîkeyeke nû birê ve bibe. Lê em dibînin ku li bajarên mezin bi taybetî li Stambolê ji bo girtina penaberên kampanya dana dest pêkirin. Hilbijartin jî nêz dibe. Law ma jî penaber dibin kerta navxweyî û ewlehiyê. Ev jî dibe sedem ku civata Tirk ji penaberan aciz bibin. Li gorî îdareya koçberan a Tirkiyeyê ji 21 kanuna 2023 yanu verba. Li Tirkiye bigişti 3,222,012 penaberin Suri dijin. Penaberin Suri her izede li bajar İstanbul'e dijin. U hejmara wan bifermi 53,000. Jiber egera girtinu ve garandina bo Suriye. Edi praniya penaberin Suri. Vek beri nikarın li ser sosyal medyayı. U bo medyaya gişti nerinin xo parve bikin. Araştırma, inceleme yapmalı. Dve penaber ben le persin u ben kontrol kirin. Ne bes penaberin Sûrî. Laura al walatin me jgelek walatin Afrika u kumarin Türk penaber hene. Ev dibin sedema bahabuna kreya khaniyan jî. Helbet dibin pirzgirek jî jbo asayişe. Em dibinin yani. Ya çabecim aboriye Türkiye'nin nerede ne başı? Yani jatine ve deri her roj, roj bir roj zede dibin. Nüfusana zede dibin, araba atine ve deri. Ya aboriye Türkiye'nin ne başı? Geli insana ve de acızdı be. Ve işçidir. Cinin sebebi için Arap'ın Suriyelini. Ben değil bütün vatandaşlar. Bes ezna, hemu valati ile dici penaberanın. Laura, be pergalu, be kontrolün. Nizama valat xirab dikin. Her vaha jiber sedema kohinda hata Türkiye juan rediçe, em juan acizin. Ligori rapora saziyen penaberan. Dınav sala 2023'da. Nezi 300,000 penaberin Sûrî li Tirkiye kembune. U dinav 7 salên davîda. Hejmara penaberên li Tirkiye giştiye asta herî nizim. Di demên davîda li Tirkiye, li dijî penaberên Sûrî êriş û bûyerên nijatperestiyê jî zêde dibin. Li nav welatên cîhanê Tirkiye ew welat ku herî zêde mazûwanî li penaberên Sûrî dike. Lê hem hikûmet, hem muhalefet, hem jî piraniya civaka Tirk jehebûna penaberan acize. Wan ji bo guhertina demografiya welatê xwe wek gefeke neteweyî dibînin. Jiloma jî di demên dawîda zor û zextên li ser penaberan û vegerandina wan a bo Sûriyê zêdetir dibin. Jiloma jî sala 2024-an ji bo penaberên Sûrî wê saleke gelekî dijwar bi. Omer Sönmez, Rudaw, Stambol.